Bismillah, elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şükr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr be. Dîsa bi bernama sernameyê em pêşberî we ne. Te ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan, dîvana xwe di bin asîmanê dilê we deynin, dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê temaşevanên ezîz, piştî demek dirêj dîsa em li stûdyo bi sernameyê li pêşberî we ne. Mêvanê me dîsa hene. Em ê li ser tesewufê, li ser şexsiyetên tesewufê înşallah biaxivin. Mêvanê me Dengbêj qesîdevan Kekê Feqî Sîrac keleka min bi xêr hatine ser çava hatine. Dîsa mamoste Eyûb Han Qeya bi xêr hatine ser çava hatine. Xêra xwe dilê we Xwedê ji we razî be. Bi xêr înşallah em dixwazin bi mêvanê xwe re bi we re bernameyekî xweş derbas bikin. Sêda em dest pê bikin dixwaze dem bila neçe. Ev demek Em ji bi mijarekê diçine mijarekê. Me berî nav çendakê jî li ser tesewufê, li ser Cüneydê Pîrê, Cüneydê Bexdadî, li ser Bav Tahirê Hemedanî, li ser dîsa di Rîsaleyê Nûr de tesewuf yan çend bername bi şeklî me li ser tesewufê çêkiribûn seyda. Îro em dixwazin ser şexsiyetê tesewufê biaxivin heta ku zimanê me bigere, heta ku ji me bê. Yanî çawa wek arif, wek xews, wek qutûb, wek şêx, wek pîr vana di çi manê de ne? Em dixwazin vana vekin, ji hev vekin. Bi tesewuf ji kêr dibe arif, xusûsiyetê wan çi ne? İnşallah em dixwazin were biaxivin, kerem bikin sêda em dest pê bikin. Xwedê ji we razî be. Malûm mewzûyê me mewzûyekî gelek muhîm e. Niha merivekî şertê îslamê bi cî wî ne, teşbîh nebe meriv qiyasa wî li eskeriyê bike, niha dibe wek erekî yanî normal misilmanekî. Feqet eger ku xîretkêş be û di rojê xwe neke yek û her dem pêş de here navbera xwe û Xwedayê xweş bike, mertebe wî manewî jî çêdibin. Dostê Xweda malûm ji ber ku îlhama xwe ji Quranê ji Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam digirin, Pirê wesfê wan ji xwe mişterek in, lê belê hînkî di hînkî behsa de ku pêş de diçin, ehlê Xuda di nava hev de wisa ewkekî forsekî manewî didine wan. Ev ya karim li her çar xelîfeyê raşîdîn qiyas bikim. Mesela Hezretî Alî bi cesareta xwe pêş de çûye, halbukî xelîfeyê dinya jî wisa cesûr bûn. Veya Em bêjin Ebûbekir Sidîq bi sedaqeta xwe pêş da çiye, xelîfeyê dinya jî eynî wî wesfî wan re bûn. Veya Hezretî Omer bi edeleta xwe hatiye naskirin, eynî bi wê terzî ew xelîfeyê dinya jî adil bûn. Mîna mibarek Hezretî Osman mesela bi heya xwe hatiye naskirin, bi helîmiya xwe hatiye naskirin. Yanî eynî wesf di her çala de jî hebû lê belê ji ber ku tu însanekî ciyê însanê dinê nagire, tu mêze dikî hinkî wesf jê re diha xuyatir dikin, diha pêşdatir diçe. Ji evan dostê Xuda jî ku meriv li wan mêze dike elhamdulillah tev ji xwe xeya wan rîza Xuda ye. Feqet li goranî ew qabiliyeta ku Xwedê daye wan, tu mêze dikî hinkî wesf di wan de zêdetir pêşda diçin. Û wan wesfê ku Xuda daye wan û li ser heyata wan tecellî hatiye kirinê, bi wî ayet mêzetkî navekî wisa di nav dostê Xuda de, di nav toplumê de navekî wisa xweş danêkê layiqê wî wesfê wî. Mîna we got mesela em bêjin arîfîn mesela. Malûm arîfî bîllah. Malûm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê men arife nefsehu feqed arife rabbehu. Merivekî ku nefsa xwe nas bike, ew Xwedayê xwe jî nas dike. Yanî ku meriv hedê xwe sînorê xwe zanibe, înşeallah navbera meriv Xwedayê meriv daha da jî çêtir dibe, pêşdatir diçe. Tabî van dostê Xuda ku em behsa ew tarîfa wan, qedemeyê wan û dereceyê wan bikin, em ancax ji wan îlhamek bigirin. Miletkî dostê Xuda ku ev tarîf dikin, dibê vana wisa însanê delal in. Bi we re radibin rûdinin, bi we re dixwin, bi we re radikevin. Feqet dilê wan daîm bi Rebê wan re ye û rîza Xwedê di îşekî de tune be, qet xwe nêzî wî îşî nadin. Tebî ev ya tarîfa yînkî zêde qeweta me ye, feqet piştî ku dostê xwe da wisa tarîf dikin, meriv kare arîfîna bi vî awayî de tarîfkirinê. Heqeten Xwedî bi canê wan kesa ku îlhamek ji vî wesfî bigire û her mu'min endam e ji bûnî be ji ehlê îrfanê yanî heqeten û ew rutbe heqê her mu'minî heye ku parekê jê bigire. Ji xwe me van wesfê dostê xwe da di her mu'minî de hindik hindik be jî hene lê belê vana ji ber ku bi wan wesfa diha diha pêza tir çûne. Xuda Subhane ve Teala bûye wan navdar kiriye û em jî di rêya wan de dimeşin. Seyda di vir de mero li vê ji vê şibakê ji vê pacê ji mero karim nere. Pêxemberê Xuda aleyhi salatu vesselam Nebî û Resûl her her yekî ji wan di di dalekê di mijarekê di holekê de pêş ve pêş ve çûye pêş ve xuya ye. Em karin were bêjin mesela di hilmê de di silmê de bu şeklî Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam a a dawî Pêxemberê me Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ew xweşikbûn tev xwe de top kir. Go exlaqê tamam exlaq wî tamam bû. Tev temsîl tev temsîl dikir. Îca alimê ummeta wî dibi wek pêxemberê Umetê berê wekê Benî Îsraîl e. Yani ji wê aliyê ve her her alimek jî her dostek xweda jî mirov kare bêje wek wan xelîfê ku we mîsal dan weke mîna wana di holekê de mijarekê de pêş ve çûne pêş ve xuya dikin. Belê na mesela yek ji van qewramê me ku mucedid dibêjin wana sed salî carek tên. Li gor îhtiyaca misilmana û dînê îslamê kêmanî di kê derê de bibînin. Di wê beşê de xîret dikin, xebat dikin. Mesela em bêjin yek ji wan a Îmamê Rebbanî Muceddidê Elfê Sanî ku tu du hezar du yanî du hezarê sanî hezara ewil û a du de hatiye. Gerçekten en wê derê pêşiya ehlê îman vekiriye û tesewuf jî heqeten Yani reng û dengkî daye tesewufê çunkî tesewuf wisa ew kekî ye eger ku destê însanê ehîl de nebe can cana nigê meriv şiqitîne jî malûm. Eger ku nefs hinkî wisa ber xwe de teraqî bike can cana tu mêze dikî şeytan nik davê ber meriv yanî. Feqet Îmamê Rebanî ji tesewufê re terzekî xweş xaniye. Mesela em bêjin Dîsa mîna Mewlana Xalid Xwedê ji hazira ji wan razî be û ya jî di tesewufê de û di îlmê de epey rengekî xweş xwendiye. Mesela terzê wî divê berê hemî tiştî yanî gerek ku erê tesewufê alim be û zana be û amil be û û ne ku sadece bi keşf û keremata ferqa wî bê hîskirin yanî. Û mesela yekê mîna Bediuzzeman Xwedê jê razî be tu mêze dikî terzê wî heqeten meseleyê îmanî ketine sixintiyê di wê behsê de heqeten pêşiya ummeta Muhammed vekiriye. Feqet kêmanîkî me me vî mibarekî îlmê wî bi ummeta Muhammed neda naskirinê ew jî tebî telebeyê wî mesûlê ji vî îşî ne em misilman mesûlê ji vî îşî ne. Gere em ustad hem nas bikin û hem jî bi ummeta Muhammed bidine naskirinê muceddid mesela. Heqîqeten di meseleyê îmanî de pirî ku ev felsefa bê hîkmet heşê meriv li hev dixe. Çunkî însan can cana aqilê xwe zêdetir pê îtîbar dike. Gava ku te zêde qîmet da aqilê xwe nîvê rê de dimînî. Yanî aqil Ji bo nî îhtiyaca xwe çar rê dinyayê meriv li hev bîne, eqas Xwedê aqil daye meriv ji wê wêdatir ancax tu bi îmana bîl xeyb û îtîbara bi îlmê xwe da yanî tu ancax nav heyatê de bimînî yanî. Seyda di vir de mîsala aqil wek mîna çav e. Çav dibînî belê ku ruhunî tune be. Di tarîtiyê de çav nabîne ne were? Di ronîtiyê de jî her tiştî nabîne. Îca aqil jî wexta ku şivanê wê ne, roniya wê ne wehyî be. Aqil jî dûr de kor e. Ca sêda di Kunuzul Heqayiq de hedîsek li ser vê ser arifa derbas dibe. Dibe yanî bingeha her tiştî heye, qaynaxa her tiştî heye. Bingeha ku dûrketina heramiya, bingeha teqwê ji tirsa Xweda dibe qelbê arifa ye. Û kesên ku têyî Xweda nas dikin û Xweda Xweda ji wan razî ye ew ji Xweda razî ne. Malûm ji mamostatiya em qewram kî do bîne bîra xwe eğitim öğretim talim terbiye em dibêjin. Rastê wî em di vê behsê de di sewiya öğretimê de mane. Yanî ji ber ku ew merhaleya tesewufê heqîqeten di heyata me de zêde natiye jî em hesreta wî mane. Ji ber wî em vî derî zêde vekin belkî em nikaribin zêde pêş darin. Em ancax li goranî van tarîfê dostê xwe da karibin derheqê wî de xeber bidin. Vê derê de hem min me mazûr bînin û bira godarvanê me jî me mazûr bînin. Em pişta xwe bidin wan. Silêman Bîn Ceza dibêje, dibe elamet tê arifa bi şeklî dibêje dibe hişbûna wî ye, tefekkura wî ye dibe. Dibe dîsa fikirandina wî di mezinatiya Xweda de ye. Dîsa dibe îbrestendina wî ye, dersstendina wî ye û tiştê ku Xweda yani çêkirî û jê razî ku ew jî wan tişta dixwaze. Xweda çi dixwaze, ji çi razî ye, ew ji wê razî wê dixwaze. Süleyman bin Ceza arifa wesfê arifa vî şeklî. Belê. Meha însanê me yê madiyûn qismekî jê dikevine xeterekî xetakî mezin. Ji bo navî çar roj dinyayê bîlm û fen û teknolojî filan pê behs dikin. Kî ev ya ji toplumê 50% wî esas ser ve meseleyê piçûçik disekinin çunkî vana meseleyê dinyewî ne. Esas not û pêncê wî ancax bi terbiya manewî û heqeten bi xida ruh û bi tesewufê û bi hezkirina Xuda li piyan in. Yanî eger ku me karbana ev hezkirina Xuda di vî rengê tesewufê de bi toplumê re bi da nîşandawanê ê wê reng û dengê heyatê pir pir daha xweştir bibana. Can cana van însanê ku înkî îslamê dûr ketine ma ji du kelîman wê wan yek dibê çima alema îslamê heqa ji para ma ye wisa pir ölçîkî piçûk tînin dine ber me. Em vedim top û tang û fizey xelqê hene. Ewana 5% însan van tiştê ew piçûk ra û reş bîşt bin li goranî para dinyayê. Feqet not û pêncê dinê û ew pênc jî daxil esas ku lazim e ji wan re jê neqetin têkilî xwe Xwedayê xwe her roj daha da pêşdatir bibin heqîqeten îtaa emrê Xweda û tesewuf e. Çunkî eger ku tesewuf nebû van meqaman nebin însan hedefekî pêşe wî de tune be bi çûndina hatina camiyê dilê wî rehet nabe yanî. Çunkî netîce de carek tê dinyayê û heta ji meriv hebe gere meriv nava xwe û Xwedayê xwe xweş bike û ritba xwe ji ber Xweda zêde bike. Tabî van ritba ne hedefê meriv in feqet van kesên ku xwediyê van wesfan e eger ku meriv di rêya wan de here înşeallah Xweda subhane ve teala xweya meriv jê hebe tune be ritbekî ji vana dide meriv. Belê, vê jî rê destpêka wêna naskirina ezameta Xweda ye, fikirandina Xweda ye, tefekkür e, hişbûn e. Belê. Tişkî xerîb e seyda di vir de yanî hişbûn yanî sessizlik tê bi tirkî dibêjin suskunluk ya da. Vê jî elametek e. Yani ev ev elamet elametê tefekkürê ye herhalde ji ber wêna. Belê. Yan jî tiştê ya xêrê diştexilin ya jî hiş dibin. Belê, belê. Men ke amene billahi vel yevmil ahiri felyekul xeyren ew liyasmut. Ya hadisa Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam e. Hem ji Xuda re ve pêxemberê me. Yanî di 24 saetî û ji cîgeh matine dinya heta em bimirin daîm rêkî daye ber me û em jî bi aqilê xwe di wê rê de dimeşin. Divê ê ku îman bi Xwedê û Resûlê Xwedê haniye ya bira tiştekî bi xêr bêje ya jî bira dengê xwe neke. Çiqa terbiyekî xweş daye me. Loma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê ew kesê ku ji sunetê min bi dûr keve ya jî ji edeba min mehrûm bimîne, saxin bi wan nexapin ew nabin ji ehlê arîfîn a. Ew jî. Seyda di vir de Beyazî Bestamî eynî vê ya dîsa dibêje dibê ew kesê arif go gotinê betal nake tefekura xwe da deye. Yani veya demekî di wir de hevdu destek dike piştî di pişt. Wê wê hişbûnê, wê tefekura Xweda, li ser ezameta Xweda, li ser nimetê Xweda, li ser kaînatê. Yek ji tesîra tesewufê bibêjim, do îro em dersa xwe xebitîn, malûm ev ya elanekî pir muhîm. Îşev min xewekî xweş dî. Kêmanîkî min ê piçûk hebû ji gunehê piçûk. Min di wê xewa xwe de ez hatime nehîkirinê ji wî gunehê piçûk. Elhamdulillah. Yanî tesewuf ev xasa tiştek muhîm e. Û înşeallah ew gunehê piçûk jî hindî ez ê jê birevim. Yanî çunke roja qiyametê guneh û xêr piçûkî mezinatiyê mêze nake. Yanî netîcede Xweda Subhanehu ve Teala xêr û gunehê meriv diwezinîne. Dibe ku xiramekî xêr te be cennetê ya xiramekî guneh te be cehennemê neûzubîllah. Xwedê ji we razî be. Ruhê min ji tesewufê re gelek misaîd e. Ez înkî wisa sêrî çavê min heqê xwe helal bikin ew ya ez nikarim zeft bikim çunkî tiştek ku meriv dayîn bi hesreta wî ya şevê şibe û behs bê kirinê ne mimkun e ku meriv jê bê agah Ew çaxa min got bêguman em gotinê bidin kekê Feqî Sîrac ka bila ji me re qesîdekê bixwîne bêje. İnşallah em ê wexta bê bidomî ya cem em beşa diyem kerem kin Destpêkê de Seyda em ji bo we û ji bona Rehber TV gelek spas dikin ku bernameyê wisa xweş çêkirin û ku van firset hat din me. Qesîdeyê ku em dixwînin bi Xwedê gelek qedr û qîmetê wan jî li welatê me hene. Em dixwazin ku her kes bixwîne. Her tim bên xwendinê. Em jî li gorê derfet û îmkana xwe bixwînin. û kêmaniyê me jî muheqeq hene temaşemanê me ew ê temam bikin înşeallah teala. Qesîda me ya ewilê ji Şêx Elaeddînê Xeznewî Qudîse Surru hatiye sendinê. Li ser Pêxember aleyhî selatu weselam çêkiriye. Her wekî li ser halê me yê îro ye seyda. Xwedê gelek yanê tiştek ecêb û xerîb e. Em zelîl in em feqîr in Ya Resul Allah meded Em esîr in pir heqîr in Ya Resul Allah meded. Derdime derdik ecibe û 100,000 nîne mucibe û ne dewa û ne tabîbe Ya Resul Allah meded. Derdime derdik gaddar û çar teref bûne neyare û hey hewayar û sed heware Ya Resul Allah meded. Barê me bayare giran e û melce û me wan eman e. Me ne saye ebro ne hedan e. Ya Resul Allah medaday Can û dil bûyûne birîne û melhem û deya û erman tunîne û karê me weşîn û girîne Ya Resul Allah medaday Rûreşen em şermkar em bi nefsa xwe nikar û tev de eyb û tev de awarên Ya Resul Allah medaday Xewf û tersa ya me nemaye û emelê me tevriya waye û zulmeta ya qelban xuya waye Ya Resul Allah medaday Vacibat şer'i rabun û munkerat yavda xuya bûn û pir sebeb şeyx û mela bûn. Ya Resul Allah medaday Rahmeta Xuda li ser guhdara bê inşallah. Razî bê. Belê. Seyda dixwaze müsaade wan hen navberekê. Hani temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê li pêşberî we bin.